Berî hilbijartinên meha 11, hat bawerkirin ku Donald Trump wê di warê aboriyê de xirab be. Lê mehekê piştî posta wî ya serokatiyê, kar hêşta peyda dibin ji bo xelkê û Wall Street serketinên pir baş dibînin ji demê sala 1999ê. Me ji Mark Zandi pirsî, gelo nerîna şarezayan rast bûn yan ne? No. Aborîzanê serekî yê kompaniya Moody dîsan nerînin xwe yên berê hene. Ew dibêje ku Serok Trump hêşta divê sozên xwe yên dema kempeynê bicî bîne. What he wanted? Tiştê ku wî xwestibû qutkirina bacan û zêdekirina xercên hikûmetê bû ku ew ji kêmahiya budceyê di nav 10 salan û vir de 10 trilyon dolar bêtir bikira. Lê hindekên din dibêjin ku bilindbûna rekord di nirxên borsa de geşbîniya berhemkaran ya di bin rêveberiya Trump nîşan dide. Pisporê serekî yê PNC Gus Faucher bi rêka Skype ra got, bendewarî ev e ku bacên kompaniyên mezin bêne rakirin û kontrola hikûmetê dê kêmtir be. Demek ew pêşbîniya geşbûneke aboriye bihêztir dikin di dema serokatiya Trump de. Her du geşbûnên dirust ku piştî enflasyonê tên, lê her wiha renge enflasyona bilindtir û ev jî dê sûdeyên bihêztir wergire. Lê dibe ku geşbîniya dora karnameya aboriya Trump dest bi nizmbûnê bike. Goldman Sachs dibêje, reng û bawerbûna berhemkaran gehiştiye asta herî bilind û Kevin Kelly ji Recon Capital Partners dibêje ku rewşa bazaran gehiştiye asteka aloz. Now it's focusing on, okay. Niha pirs ew e, wê asteng bêne helanîn yan em ê bacan wergirîn. Gelo dê hêşta danûstandinên dî li ser vê yekê hebin? Ev e ew pirsin ku di nav bazarê de têne kirin. Mark Zandi dibêje bandora aborî di bin serokatiya Trump li ser komariyên Kongres radiweste. Ew piştgiriya birîna bacê dikin û rexnê li xerckirin û qerzên hikûmetê dikin. Lê eger qanûnder birîna bacê qebûl bikin, aborîzan dipirsin wê kî parê karên nû bide yan dîwarê Meksîk ava bike.